إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Kitaba me Kenzur Raxib, kitaba Celalê Mihellî Şerha Minhaca Newewî, cildê sisiya kitaba Kitab-ı Nikah e. Belê behsa nezerê ye. Belê nihêrtin destdanê. Erê. We meta harame nezeru me got nihêrtina li ecnebiyekî heram e. Îja we meta harame nezeru harame mesu. Zemanê ku nihêrtin heram be, bi terîqa ewla destdana ciyê ku nihêrtina wî heram be, destdana wî jî heram e. Çima? Li'ennehu ev. Destdayî derken yanî sadece dest nine yanî beden. Ê ez wila merê bi kurmancî me divê dest dan yanî tu tu ciyê bêkê jî ewk bikî piyê xwe jî piyê wan bikî nabe a. Li'ennehu ebleğun fil lezzeti minhu çunkî yanî pêkirin canê xwe bi canê mesela yekî ewk bikî ev ya ji nihêrtinê diha lezzettir e ê ji ber wî diha heramtir e belê. Fe a di eqîba viya da feyehrumu ala raculi delku fexzi raculin bila hailin a indî heram e li ser mêr mizdana re'nê re'nê mêrekî tabî ev ya seriya çokê ye a bila hailin bê perde we yecuzu min fewqi îzarîn îca ku di ser perdê da be tişkî nabe. În lem yeqib fitneten, eger ku fitne jê çênebe. Belê. We qed yehrumu el mesû heysu la yehrumun nezeru. Carna nihêrtin ne heram be jî destdan heram e. Mesela, ke mesî wechîl ecnebiyetî a feyehrumu ev ya heram e we în qîle bî cewazî nezerîhî. Di qewlê mercûh da de te dî ku digotin Îlla ma zehera mînha qewlekî û li gorî Henîfiya qewlekî me jî heye ku dibên îlla ma zehera mînha ser çav û destin dibe ku lê. Bi cewazî nazarî mesela di sadeyî de, di telîmê de, di tipê de van tiştan nezer wan. Nezera wan durist e û qewlekî mercûh jî hebû ez olan qewlekî mercûh jî hebû. Ew ya ê Henîfiye ye. Qewlê Henîfî ya di ê me de ji qarşê Esehê, Eseh me got ku. Ha ew jî qewlkî hebû me. Hebû, a, a de di gel wî qasî jî ama destdana rûyê pîreka ecnebî destdana wî kesîn kes heram e. Û ê di diya ya yanî ku destdan helal e û şey ku nihêrtin helal e û destdan heram e ke xemzir reculî saqe mehremîhî. A. Îja mesela saq jî fexz ayrî ye saq saq destdana wî heram e qey. Xemz xemz sêda xemza wî yanî ku ewa miz da a. Ha tamam. Yanî. Ewa miz de ewa mesela cenetî ye meriv miz de meriv ta dijdîne filan dike. Qurçandin qurçandin. Ha qurçandin. Tamam. Evî çi ye ber di quncê re. A di quncerandin belê. A di dest nêrtina lê nêrtina lê saqa wî saqa mehrema meriv nêrtina wî helal be jî quncerandin. Xemza wî quncartina wî heram. Belê. Ew rîclîha ya jî piyê wê. Belê. We eksîhî ya îja ku mehrem evê mêrekî wisa bike. Ew jî heram e. Feyehrumu me'a cewazin nezerî îla ma zukîre. A feyehrumu yanî feyehrumu el mesu mes heram e. A me'a cewazin nezerî îla zalîke. A tu li vana nêrtina wan helal e jî hema destdana wan heram e. Welew qale. Destdayîna wan, mizdana wan. Erê, belê, belê. Bê perde heram e. Belê. Welew qale bedele meta heysu kema fil muharrar kane eqrebu lil murad. Xweş a. Te we meta harumen nezer we harumen mes. Gota we heysu harumen nezer we harumen Şima çunkî mekan e ya. E, mekan e, mekan heysu de îfade kirin, meta zemanê de îfade kirin. Di muharrerê de wisa ye ku di şûna meta de heyso bigota diha nêztirî bal muradê ve bû. Çima? Lienne heyso îsm mekanî, heyso îsm mekan e û meta jî îsm zeman e. Belê. Wel muradu. Beriya meqsed jî ciyek destdayînê ne ku zemanê destdayînê. Ê xweş, xweş. Loma ku dibe eqreb. Erê erê em me çîşkî nehwê xwendî em diya ma em fehm dikin ha. Ku vê kewe em zanin li kulê wê sor e. Wel muradu enne el mahelle ellezî yehrumu nezeruhu yehrumu messuhu. Belê. A. Li girê çi sor e Seyda? Lemê? Min got Seyda got nîkulê çi sor e? Min got hema ku vê kewe em zanin li kulê wê sor e. A çavê min. Belê. Belê belê. Wel muradu enne el mahelle ellezî yehrumu nezeruhu yehrumu messuhu. A mexsûd jê ev a. Ew ciyê mekan bide îfadekirin. Ew ciyê ku heram be nihêrtina wî heram e destana wî. Belê. We meta îsmu zemanî meta jî îsmu zeman e. Wela mewqi'e li îradetihi illa en yeûle bi xeyrihî. Illa en yuewwele bi xeyrihî. Illa en yuewwele bi xeyrihî. Meta ji bûne zemanê. Ancak ku em bêjin meta bi mana heyso ye, were teewîlkirin bi xeyrê xwe dibe. Yoxsa ew zemanê ya ma em mekan em em xwe mesela me li ser mekanê ye. Teqîda teqîda tehrîm û mesê bi zemanê nayê kirin. Eh xweş. Ew çû. Ve yubahanî ey nezer wel mesû lî faslîn ve hecame. Ev ya bîna me çikande zolan ne binêre ne destê xwe bidê filan tev heram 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 ca îjan çîçkî têkevin siha dinê. Ev îja ve yubahanî ey nezer wel mesû ev nezer û mes tev helal in lî faslîn ji bona xwînê ji xwe berde. Neşterê. Neşterê lê dixe. Û hecametîn ya hicama lê dixe. Ew dengê min li min difetile. Çima? We we îlacîn ya mesela tu ji bona tedawiyê a îlaca lî illetîn ji bona nexweşînekî tedawî bike, doxtor e tedawî bike ev ya fetwa wî heye. Lil hacet îla zalîke çunkî vana îhtîyac in, îhtîyac gereyî ku dibêjin ji bona îhtîyacê Fetwa heye hem nihêrtin hem destdan. Weliyekun zalike beyne reculi wel merati bi huduri mehremin a ew ew zewcîn. Yanê mêrekî destê xwe bide pîrekekî ya wê tedawî bike ya hecama ya nişterê wesaîre bila mehremekî li wê derê hebe ya mêrê wê jinê li wê hebe. Ya ku jin mêrekî tedawî bike bira Îja jina wî li balê be. Belê. Ve yeşteritu en la tucede imraetun tualicul mer'ete. Ve yeşteritu. A şert e ku gere. Pîrek tune be. A pîrek tune be hê gere mêr kare pîrekê tedawî. Bê ku mêr be pîrekê tedawî bike destdayîn û nêrtin dibe helal. Ê xweş e. Ew reculen yualicul recule. Ya mêrekî ku mêrekî tedawî bike tune be hê bira pîrek wî mêrî tedawî bike. Ve en la yekûne zimmiyen me'e wucûdî muslimîn. Ku muslimanekî hebe herin li ba kafirekî zimmî tedawî bibe bira wisa nîbe. Qultu, Ez dibêjim ve yubahun nezeru li muameletîn. Nihêrtin ji bona muameleyê jî durist e. Bi bey'în ew xeyrîhî. Ya bi bey'ê ya bi xeyrê bey'ê Ji bona muamelê pîreke dertê çarşiyê û ji xwe îro me çarşî ji wan re ye. A ku derê ere ji bona alevêrê ji bona alevêrê dikare xwe yê alevêrê lê binêre pê re ji bona danûstandinê ya. We şehadetîn û ji bo şadeyiyê pîrek şadeyiyê bide tehemmulen we edaen. Şadeyiya şadeyiya tehemmulen we edan belê. Yanî tehemmulen yanî mesela em bêjin li li şadeyîkî ji ji ber yekî ve Yanî tiştî diye ji bo ji bo ku wî tiştê ku diye ew ê sibê şadeyiya wî ya tehemmula şehadetê bike xwe lê binêre ji bo ku bêje a vêya ye. Ê tamam. Ev ev ya biye eva ku ewa wa biye. Ya jî we edaen îja ku rabe şadeyiyê li ser yekî bide. He şadeyî wexta ku bide a bêje îşte evê ku heqê wî de dibêjim a diye. Nana firqa edaen û tehemmilen çi ye Zoran? Seyda tehemmilen dibîne ku wa îşkî çê dibe ji bo ku şadeyê li serê bide kare binere û wan nas bike. Tamam. Edaen îşte wexta ku şadeyê bide. Tamam. Yek jî ku şadeyî ji bo ku bide yanî şadeyî bigire tehemmil bike Ka karibe bêje sibê filan kes e lê binêre. Ya a dinê ka wexta ku şadeyî dide bêje a diya ye. Ew Divê vaya ya ne ew e. Tamam. Xweş bû. Tamam. Ew wextê wextê ku şadeyê hildigire û ev e ji wextê ku şadeyê bicî bicî tîne. Tamam. Ve te'lîmîn û ji bona te'lîmê jî mesela öğretmen e, öğretmen e diçe dersa pîreka dide. Ve welîl emredî xasseten ev ya lîma seyetî ev ya xasê bi emredê ye. Ev te'lîm jî lîl emredî yanî ne ku zilam bê pîreka pîreke bê öğretmeniya zilama bike wisa Îslamê de tiştî wisa tune yanî îro wisa dikin ne wisa ye. Ez zonan wala ev ya ji miştirê ne weka vira ye. Çima? Çunkî Pêxember aleyhîsselam ji pîrekê, hedîs sehîh e, ji pîrekê Ensariya re pîrekê wextê digire pêşiya wî û evê meselê seh kiriye. Dibê ya Resûlallah ez elçiyê temamê pîrekê Ensariya me gotine Pêxember we'za ji mêra re dide, xutba ji wan re dixwîne, wan derdixe cîhadê tişkî ji me re tune. Pêxember selam dibê ku hûn bi xebera mêrê xwe bikin tev xêr ji we re ye û hûn bixwazin Ez ê rojkî di camiyê de ji we re texsîs bikim, werin ez ê dersa we jî bidim. Ne wisa? Hedîs heye di Buxarî de. We te'lîmu we huwe lil emredî xasseten yanî ji bo pîreka demekî mêrê nikare dersa pîreka bide. Wisa divê. Lîma seyetî wê ji nav pê ve were em ê ka binêrin ew ê çi bêje. We nehwiya û benzerê we nehwiya. Me got lî yubahu nezeru li muameletin we şehadetin we te'lîmin we nehwiya. Û benzerê vana weka çi? Ke iradetu reclî şîrae cariyetîn. Xoze cariyekî dikire. Ewil mer'etî şîrae ebdîn. Ewil mer'e. Yanî jinik cariyê mêrik cariyê bikire, jinik jî kolê bikire kare lê binêre. Belê. Ew jî bûne alevêrê ye. Kete binê wî. Bi qederil hacetî, ew ê bi qederê îhtiyaciyê xwe bide, zêdetir na. Fil cemî'i temama de wallahu alem. Feyenzuru fi îradeti şîra'il cariyetî. Ew ê binêre di îradekirina kirîna cariyê de. Ewil ebdî ma eda ma beyne sirretî we rukbetî. Ji xeyrê navik û ji xeyrê nabeyna çok û navikê kare binêre. Ve yenzuru fi tehemmuli şehadeti alel mer'eti ve edaiha ve edaiha weceha feqet. Ew ê binêre di tehemmula şehadetê de li ser pîrekê ya di edakirina wê de sadece wê li ser çavê bine, destê wê jî na. Ve meseletu te'lîmî, ê mesela te'lîmê çawa ye? Mezîdetun alel rewdetî, ev ya. Ew di vir de got Te'lîmê we te'lîmin. Erê. Bi şehadetîn, muameletîn we şehadetîn we te'lîmin. Tamam. A mesela te'lîmê ê bêje. Li ser rewdê zêde kiriye, di rewde de tune. Ke rewde ala rewdetî we eslîha wel qesdu bîha çi ye? Te'lîmul emredî xasseten. Te'lîma emreda tenê ye. Fe innehu lema kane bi hurmetin nezeri îleyha mutleqe, me got mutleqa çi xewa fitnê hebe çi tune be, îlla nêrtina li emredê heram e, ê piştî wisa be, wela gîna lil lil murdî an teallumil wacibatî we geyriha. Îca çara wî jî tune ku ew îlla gere wacibatê xwe û hîn ke, yanî ödevê xwe, dersê xwe, ewkê xwe, wela yeteetta te'lîmû him bidûni nezerî îleyhinne, ne mumkun e meriv wan hîn ke bê nezera bi bal wan va, ew ê çawa be? A endî gotî helal e. Ama yanî. Ne, bînexe. Feinnehu lemma qale zekere cewazehu lizalike. Zekere cewazehu lizalike. Zikir kiriye caizbûna te'lîmê ji bûna viya. Cewaza nezara ji bo te'lîmê loma zikir kiriye lizalike. Çimkî pêşî de got nezara emredê mitleqa heram e. Ê piştî ku mitleq heram be ê îhtiyaciya te'lîm û ew wacibatê dînî ye filan heye ku diviya de musamehe heye. Kema sarraha bihi fi fetawa fi fetawihi fi fetaweyhi fi fetawihi. Fi fetawahu fetawa. Fi fetawahu fi fetawahu. Yanî çawa Îmamê Newewî di fetawa xwe de ne wisa? Tasrîkê piçkî ye fetawayê hindik a. A. We fi şerhê Muslim. Belê. We fi şerhê Muslim. Di şerha Muslimê de jî Îmam Newewî gotiye fî hedîsil Îsraî, hedîsa Îsra, Emmel mer'etu gotiye fela tefqidu men yuellîmuha min muhrimin ew îmreetîn. Yanî gotiye. Feqid nabe yanî em bêjin ya muhrimekî ya pîrekekî ku wê hînke îlla heye. Îcab nake ku mêrekî fela yecuzu nezeru li ecnebiyyin leha li te'lîmî. Mêrekî hara lê bine ji bona te'lîmê gotiye ne durist e. Ew xirexir ji bata dê Silêman Ebselam. Ew te bigire. Na na tu negire negire ew ew deyne tişkî hebe a. A awe ana sekinî a. Yanî qulaxliq tê de ye tişkî heye ji wî ew dibe. Belê. Na min deng vekiriye. Tamam ana baş e. Yanî di vir de pêşiyê girt Îmamê Newewî ema ez vê ez vêya binêrim li gorî mezhebê din ê îro mesela genelê pîreka nezan in û însanê ku wan hîn jî bikin ne mehremê wan ne pîrek tine bin ew ê vana cahil bimînin. Çawa mêrekî tine be wê tedawî bike. Têra ez kelîmekî ji te re bêjim minê ana tu bînî ölçiya demokrasiyê û şerîetê û sosyalîzmê li hev dû bikî yan nayê kirin. Ez wala me ez ê li hiştira li li el fiqh el îslamî ve edilletu binêrim ha binê biko. Deqekî mektebê pîreka temamî pîrek in ê zilama tev zilam in. Tu keskî ber bi wan da orta wan da nakeva orta ma. Ê viyanêka jina mer 50 salî be ji mer tişt nedibe jina mer bielime ya. Ez Ê wala Tirkiye dikarî ki tiştî wisa bikî tiştî wisa nayê gotin. Ez ê li fiqh el îslamî ve edilletu binêrim ez ê ji seydeyê xwe re bêjim. Tamam. Em dewam dikin. Ve seyetî fi sidaqî. Ew ê were di behsa sidaqê de ennehu lew esdeqaha te'lîmu Qur'anîn. Te'lîme Qur'an. Te'lîme Qur'anîn ve ve telleqe qeble duxûlî te'ezzere te'lîmehu. Te'ezzere te'lîmehu. Ha. Eger em bêjin mesela di behsa sidaqê de dibêje eger ku sidaqa jinikê bêje ez ê Qur'anê bi te bimîn kirin û we rabe wê berde berî ku here balê a te'ezzere te'lîmehu ew hînkirina wê indî ne mimkun e. Te'ezzere te'lîmehu te'lîma mêrik ya. Indî ew nikare wê hîn bike ne wisa? Na çû. Ê ew ê ew ê ew ê ji heqê wê bidê kê? Wala ev ya çûn ji başka değerlendirmekî din ayrî dûyî derê de ye. Yanî indî yanî tamam nikare nikare pê bide hînkirin a. Ne wisa? Hînkirina rabû. Ji ber dibe xeyrê dibe xeyrê mehrem nikare indî wê bide hînkirin. Belê. Welizzewci ennezeru îla kullî bedenîha. Mêr dikare li temamê bedena pîreka xwe binêre. Çima liennehu mehellu îstimtaîhî. Ciyê ku jê fayde dibîne. Ciyê wî ye yanê jê re saqincakî tişkî tune. Lakîn yukrehu nezerul nezerul ferc yanê li ewret nêrtin mekruh e. We seyyidul emetî elletî yecuzu lehu el îstimta'u biha. A me got ew jî kare binê ne wisa we seyyidul emetî seyidê cariyê elletî yecuzu lehu el îstimta'u biha. Ew seyidê ku kare hera li vîna cariya xwe, ew jî jê re temamê bedena wê helal e, kes zewcî fî ma zukîre. Ah. Eynî weka mêr e. Yan rind dîqet bike, yecûzul îstimta'u biha, mesela, ku cariya xwe dabe hinka li hinka dabe nîkahkirinê îstimta'a pê Na, na, elletî yecûzu lehu îstimta'u biha dibêje li wezû na. Yanî el îstimta'u biha ji wê îhtiraza ji wê derê ye. Herê, herê, belê, belê, belê. Rast e. Feslun, Tehillu xitbetu xeliyetin an nikahin we iddetin. Helal e xwestina pîreka ku xalî be ji nîkahekî xeyra. Yanî pîrek derkend parî yaniş dibêje. A ku qîz dibe pîrek dibe, xaliyê ji nîkah û iddê be tam. Meriv kare wê bixwaze. Te'rîden we tesrîhen. Yanî çi wisa dolaylî, dimnî, meriv bêje ya jî açiq açiq. Meriv di ber de bavêje eh. Wele tizmêlana bi salih ye ha. Belê we te we na na bêje wela er yekî digerim belê we tehrumu xitbetul menkuhetî kezalîke. Heram e eva ku hatibe xwestin carka din meriv here bixwaze wê. A ku nîkaha xelqê ye, nîkahliya xelqê ye. Na na ez zonam ne ku jina wî ye lo. Xîtbetul menkuhe a pardon pardon tamam efwen tamam tamam erê erê. Xîtbetul menkuhetî eva bi nîkah meriv here wê bixwaze ji xwe heram e nayê xwestin ancax wê birevîne ew jî heram e. Kedalîke te'rîden û tesrîhen her du ye. A îcmaen fîhîma. Yanî di tehrîr û tesrîhê de ne wisa? Belê. La la tesrîh la tesrîhu li li mu'teddetin. Ji bona eva ku di idda de be tesrîh jê re çênabe. Eva ku di idda de be. Feyehrimu heram e rec'iyeten kanet ew baîneten. Yanî ev pîreka hanê di iddê wê iddê rec'î be ya ê baîne be tu te te. وتحل خطبة خلية عن نكاح وعدة Tamam. لا تصريح لمعتدة. Tamam. Caiz e ama tesrîha ji bo ew pîrekekî ku di idda de ye. Yanî ku ya hatiye berdanê dengê tê te ew ya nika tesrîha tesrîhî jê re ne caiz e. Ne caiz e. Feyehrumu rec'iyeten. Eva ku rec'î be heram e. Feyehrumu feyehrumu. Feyehrumu heram. Tesrîha xitbetê heram e. Rec'iyeten kanet ew bayî. Ah. Çi ev pîreka anê? Yanî iddê wê iddê rec'î be, çi iddê baîne be? İdde olmaz, talaq rec'î be seyda. Ah, talaq e, talaq rec'î be ya baîne be. Ew fî iddetî wefatîn. Bir deqe sebir e. Rec'î ev e, talaqê rec'î ev e ku mêrik bi talaqkî bê pere wê berdide. Tamam. Dengê min tê te. Ev ya heta iddê wê neqede mêrik kare li jinikê vegere. Erê. Baîne ew e. Ku ya wê berdaye iddê wê qediyaye. Dibe telaqî jî berdabe idde biqede dibe bayîn. Ya bi pera wê berde dibe bayîn. Ya jî bi sê telaqa bi carkî berdaye ew jî dibe bayîn e. He, sê telaqa berda bayîn e. Tamam. Bi telaqî bi pera berda bayîn e. Tamam. Îsa dibê kî feyehrumu heram e Tesrîha bi xutba wê rec'iyeten kanet ew bayînen ew fî iddetî wefatî ya zilamê miriye iddê mirinê de çar meh û deh rojî de dîsa jî tesrîha bi xwestina wê heram e. Heram e. Ev ya îcma'en. Îcma' li ser vî ya heye. Wela te'rîde li rec'iyetîn. Eva ku rec'îye be yanî mêrê wê bi telaqî wê berde ew ê gerî bî kare bîne ê di iddê xwe de be kare ê bîne. Tu rabî Di ber de bavê jî yanî dawa zewaca pê re tu di ber de bavê jî ev ya. Yanî tu bêjî ji dilê min te xwestina te de heye ha. Eh. Ev ya jî heram e. Feyehrumu eyda ew jî heram e. Çima li'enneha fî ma'nel menkuhetî. Ew jî. Li'enneha rec'îye fî ma'nel menkuhetî. Çimkî kîngê mêrg vegere kare. Hê nîkaha wî li serê heye. Belê. Kîngê nine yanî heta. Heta idde hebe kare vegere. Idde qediya dibe bayîne ve vegere jî jinik qebûl neke nikare. Nikare. Gere ew jî nikahekî nû çêbe. Belê. Ve yehillu te'rîdun fî iddetî wefatîn. Pîreka ku di iddê wefata mêrê xwe de be, mêrê wê miriye, çar mewdeyê roja di idde dikişîne, te'rîd yanî wisa dolaylî dimnî em ê di ber de bavêje, bibêje ku iddê te bi qede mev kare bizewice filan dikare di ber de bavêje. A qale ya esna ku wisa wisa nîne diha diha ew ê dolaylî jê re bêje yanî ya wisa bêje weke dibe açix. Qale teala. Bela aha bêje binê te tiştê ku te got em bi hev re bizewicin nîkah bikin filan wisa na. Yanî wekî ku bêje ewa bêje bê wela yanî Dilê min û zewacê heye nizam ez çawa bixwim. Dilê min hevaltiya te dixwaze, berûmalîtiya te dixwaze mesela. Ji te hez dikim wesayîne. Seydê Mela Evdiselam tişkî dibêje. Tefeddel Seyda. Seydê Mela Evdiselam te tişkî digo? Alo Seyda. Tamam. Kale Teala. Çi Seyda? Lebê? Seyda got çi? Yani me got Eva ku di iddê wefatê de be te'rîda wê helal e, te'rîda bi nîkaha wê re. Yanî mesela ji ber maltiye re Heram e seyda, heram e. Heram e. Helal e seyda. Te'rîd helal e, tesrîh heram e. Eva ku di iddê wefatê de be, a mêrê wê mirî ye. Ya rec'îye te'rîda wê jî heram e seyda. A erê a rec'îye wisa ye. Ve yehillu te'rîdun fî iddetî wefatîn a wî dibêje. Ama tir me derê a, belê. Ha ha tamam seyda tamam. Hewa Qale Qale Teala, Xwedayê Teala gotiye Wela cunahe aleykum fîma aradtum bîhî min xîtbetin nîsai. A ayetê tîne. Ne ne gune ye li ser we ku win di wî ku win te'rîdê bikin di xwestina pîreka de. Fîma arradtum bihî di wî mayê ku we tearrid kiriye bi wî mayî, ew ma jî min xitbetin nîsaî ji xwendina xwestina jinikan. Awayê dibêje weye warîdetun fî iddetil wefatî evê ayetê warid biye di heqê iddê wefatê de. Wekezalîk el baînu bi telaqîn ew fesxîn eynî ewaye pîreka baîne bi telaq û û bi fesxê Ew jî indî mêr nikare wê bîne, ew jî te'rîd jê re di iddê de te'rîd jê re dibe ama tesrîh nabe. Fil azhar qewlê esrah da çima li înqîta'î seltenetî zewcî eleyha we dibêje. Ha. El baînu bi telaqîn ew e baenê bi telaqê. Belê. Çê telaqa berde. Tamam. Dibe baen. We ya xwe bi pera berde. Dibe baen. Tamam. Ê fesxê mesela eybek heye. Belê. Henîn em bêjin. Belê. Ev ya fesxa nîkahê ye, ev ya nika te'rîd dibe ye. Te'rîd dibe dibe. Belê. Fil azhar qewlê azhar de çima li înqîda'ê seltenetê zewcî eleyha? Çimkî hakimiyeta mêr ji serê qet'e dibe, indî tu eleqa wî û mêr bi hev re namîne, Çawa idê xwe biqedîne kare mêrê xwe bike. Di vî surê idê de tu dikarî di ber de bavey bivêjî. Yanî çimkî ev jinik bi kêfa xwe ye. Welew bi talaqekî bayîne jî hatibe berdanê jinik qebûl neke mêrik can neke nikare vê nikah. Belê. Tu sê talaqa be ji xwe zewcê exîr lazim e, zewcê axir lazim e. Belê. Tu sê talaqa nîn be. Belê zulm. We sanî li qarşî Azharê yehrumu gotiye eva baîne jî te'rîda bi zewaca wê heram e. Îz li sahibil iddetî en yenkîhaha evê xweyê idde kare carka di wê nîkah bike fe eşbehetil rec'iyete ew jî dibe benzerî bi eva rec'iye. Fe în lem tehulle. Mesela şeda çawa kare wê yanî bi nîkah Nikahekî cedîde kare. E, bi nikahekî cedîde, belê. Fe in lem tehulle lehu, eger ne helal be jê re, kel mutliqetî sela. Sê telaq be mesela. Sê telaqa berdaye. Wel mufareqetî bi li'anîn, û evê ku ji hev qetiyane bi lanet, lanetleşmeyê, a, fe kel mu'teddetî en wefatîn, eva ku di iddê wefatê de ye, çawa te'rîd jê re dibû, tesrîh nedibû, Eva mutleqa selase û eva mufareqa li'ane ew jî teslîh nabe belê te'rîd dibe. Rîdaîn nabe jî. Rîdaîn tune da bida. Selasen vel mufareqetî bi li'anin ew rîdaîn. Ew rîdaîn jî heye? Wala amida tune bisekine ez deqekî nusxa xwe binê nusxa dinê. Na dama duya tune. Demek ki heye nasıl? Beni. Peki zoram etene. Ha, ona rida inje. Nusxatı da heye. Yani çawa bi ridayê yani mesela şîrdan çêbiye mecburî gerje biqete newsa. Filan pîrekî filan gavê CHP qetandinê. Belê. Seyda. Dengê te çû caxa berde. Mêrkuşik hevra zewicî şar tune bûne li rîdaiş zewicî ne hevra. Piştî zewacê şahid çêbûnekî şadeyî didin li ba hakim ku efendim evî mêrkî vî jinkaneke ya vê qîzikê şîrê diya vî lawikî xwariye ya vî lawikî şîrê diya vê qîzikê xwariye. Ê wexta ku şadeyî çêbû ferqet çêdibe. Ferqet çêbû hindî îlîşkiya mêrg û jinê kesînlikle ji hevdû tê birînê. Ew ê gav diviya nika jî ew Eynî weka eva ku bi sêtelaqa ya jî eva ku bi lî'anê hatiye berdanê di vana de Ew weka mu'teda en wefatî ye. Tesrîh te'rîd dibe. Şarh be zolan. El mu'tedetu en wefatîn. El mutleqetu selasen. El mufareqetu bi li'anîn ew rida'în. A evana te. Yan ez tişkî din ji vir da bêjim. Ê ez biqedînim deqekî deqekî ez biqedînim. Ev ya yehullu te'rîdun û we yehrumu et-tesrîhu. Ah îca tu bêje kerem ke. Bir anî da ziyad bêjim. Di mezhebê Şafiî de sê telaq zewcê exîr gerektir dike. Dengê min tê te di yek carkî de jî di Ew ê behsa talaqa de ew were. Bilafzkî. Belê. Ew ê behsa talaqa de ew were zulama. Sebir bike. Sê talaq e. Belê. Maalesef kî îro maalesef şey İbn Teymî El Herranî El Kurdî ew ya dibê sê talaq mezhebê Henbelî talaq kîye eger ku di mecliskî da be bi gotinkî be sê talaq talaq kîye Diyane jî ser viya ye û pirê alimê îro jî ser fetwa viyanê kat. Belê tişkî nabe suna. De tişkî nabe tişkî wan da. Weqîle herê em ê werin behsa talaqa de em ê werin em ê li ser wê de xeber din. Weqîle fîha el xîlafu gotiye di vana de xîlaf heye. Yanî hinka gotiye ku te'rîd jî nabe hinka jî gotiye dibe. Ve tesrîhu, tesrîh nehu a tesrîh çi ye ev e? Nehu urîdu en unkîheke. Ez dixwazim bi te re bizewicim. En unkîhekê. En unkîhekî e. Xeberdan bi jinika re dikî, Tamam ez mêra re nakî. Tamam ez zona. Ez dixwazim bi te re bizewicim. Ew îza înqedet iddetuke nekehtuke. Înqedet iddetukê. A iddetukê eger ku iddê te biqede nekehtukê ez ê te bizewicim te nîkah bikim. A ev ya tesrîh e. Ve te'rîdu nehu men yecidu misleke. Mislekî, mislekî. A men yecidu mislekî. Kî ev ê weka te kare peyder bike? Yanî. Kî yekî wek, kî ye ku bi yanî yeka weka te, yeka weka te kare bibîne yanî. Bigihîje yekê me û bulmîş bike yanî. A ew îza helel te Fea. Îza heleltî. Îza heleltî belê feazenînî. Wextê tu. Feazenînî. A feazenînî wextê tu vebûyî îznê min bide. Wexta ku te bûyî helal ji idda xeber bide min. A erê xeber bide min. Belê. We we hukmu cewabîl mer'etî tesrîhen we te'rîden hukmul xitbetî. Hukmê îja mesela pîrek jî kare cewabayî bide ya nikare. Ew ew cewabdana pîrekê jî weka teklîfkirina mêrik ew jî di tesrîh û te'rîdê de eynî wisa ye. Ha yanê mesela ku me got di mutleqa selasem be ya. Mesela tesrîh û te'rîde ye. Mêrik jin kir got wê kî yeka weka te dibîne? Ew jî got wele tu jî dibî ha. Ev jî tesrîh, ev jî te'rîd e. Yanî ew jî jê re cewabdana wê, ew jî bi te'rîd û tesrîhê hukmê weke ev ê mêr e ha. Bêje mesela idê te biqediya ez te nîkah bikim, bêje evet idê min biqede ez jî dixwazim te nîkah bikim. Ew çi cewab nade tesrîh. Erê ha ew jî ew jî di hukmê xitbetê de ye. Belê. Bes e seyda, tehrumu xitbetun ala xitbetin. Tamam bes e zora. Esabekumullahu xeyren kesîra. Wey cana.